Zûriya xanî û erd û gundên zêdegavî li Akrê kêşeyeka berdewam in û beriya çend rojan jî li gundê Beybînava ya ser bi deverdariya Akrê şer teqe. Nêvbera xelkê gundî û hêzên ewlehiyê çê bibû. Sedemê wî teqê jî her zêdegavî bûyne. Xwedê miskîlo me ew e şexsekî fêl bî şikayeta li me diket. Ela sas milkê min ê têre da. Me jî me jî herga jî milkê tey. Milkên me nade hikûmet. Ew e hikûmeta me dibêjtin xaniya têneken çezawoz e êre. Êre jî zer çi ji ziraetî niye. Kesê hîç çi milk têre da niye. Min bixwazî çûye qaymeqamî. Qaymeqamê gotiye me hingu tecawuza kire xîta gund e. Xîta gund e wextê em wextê zemanê berê em em çar mal nûke me biya şêş mal. Xelkê gundî dibêjîtin, Ev 150 sal in em li ser vî gundey, em amade nîne çol bikeyn. Ew 150 sal e em sew gund e. Ema ew gunde gundê kesê neyê herkiya e. Kesê çi milik tê daniye, kesê çi erd ew erde yê gundê xirê ye. Ew çend sal e sew gund e. Çi mişkîle nîne kesê. Hikûmeta hate saet 10 şevê se gunde dagirte. Bavê min jî yê girte, emirê wê 70 sal e, Xwedê bavê min heyî. Min got ka çel derge det, min berê xwe da çi de kes dergeyê nade, hûn min berê xwe kir esman û dinya hemû ya sor. Biye qîjqîja jinka û ya biçîkî û ya eyal û alem hemû ya qîjqîja wan bî. Min got ewe çi got ewe şurtene bi se gundê hingo dagirt. Kesekî din ku xwe bi xwediyê gundî dizanît, dibêje me belgeyên mulkdariyê bi gundî hene û ev kêşe bi rêya dadgehê dibe bihê çareserkirin. Hîç senedekî ji wan bi vê erdeyê niye. Eger senedek ji hebît bila wan ew bi xwe vê vê senedê îbraz bikin. Berova jî vê çendê me senedê teyn vê erdeyê. Me divêtin vê kêşê bi rêka yasayê hel keyn. Û em yanî berê xwe nadeyne rêkê dîke çi rêkê eşayîrî bin ya dê yan yê xortiyê bin. Beybînava dikeve ser rêya gundekê din û xelkê wî gundî gileya rêgiriyê li wan dikin. Ji gund hemî zacê xwe lê dibîne ve bû cara duê ye xelkê gundê Beybînava rêkê digirin el xelkê. Em xelkê gundkî ne, me çi mişkûle nîne. Bes ev e cara duê ye ew rêkê li me digirin, bêjin robîtin tê robîn. Heger wan mişkûlek hebîtin bila bi xwe digel hikûmetê mişkûla xwe hel kin. Kêşeya vî gundî li bal îdareya Akrê jî zêdegavî ye û rêyê nadan xanî tê de bihêne avakirin. Zêdegaviyek hate kirin ji du hewlatiya ve, ew jî avakirina xaniya bû li ser erdê kiştûkalî ku li derveyî meşaê gundî bû. Ku evana ji bilî vê kêşê hindê ku kêşeka dî ya digel xelkê gundkî hey, ew jî kêşa têkhelbûna milkêt her du cînanan re di navêk de. Erdê çandinê bi nisbet me diyardeka neqanûnî ye û ne ya dirust e û rêk lê nahête rêk bo nahête dan ku zêdegavî bête kirin yan xanî li ser erdê çandinê bêne avakirin. Gundê Beybînava ji 60 malan pêk dihêt û 10 kîlometran ji qezaya Akrê dûr e. Ev çendîn car e li ser avakirina wî gundî şer û alozî nêvbera xelkê gundî û polîsan çê dibe û heya niha kêşeya wan helawîstî maye û nehatiye çarekirin. Guhdar Zêbarî, NRT, Gundê Beybînava li qezaya Akrê.